کێشەیە ئاوێ li bajarê Hesekê aloztir dibe. Rêveberiya Xweser projeya dana avê ji navenda Himmê ya li derdora Hesekê dest pê kiriye. Dirêka bîran re av ji taxên bajêr re dê were dayîn. Lê ev proje jî pirsgirêkê çareser nake. Welatî gelek gazinan ji ber vê rewşê dikin û dibêjin ku ew neçarin ava vexwarinê bikirin. Ji ber ku ava bîran tehle û ji vexwarinê re nabe. والله وضعي أبي مجعدة بيابن مجعدة بيابن ما بطعل دكشينن أميرو ما نبى كاريو ما تشوش خور قريبا من 4000 5000 والله ما ذكرنا مجبور ذكر ما شلون بياب شي نابه هم كاربا هيك لهيلك دن آبوریا خلکê nealî kare da korojane bi 5 yan 6 dolaran avê bikirin. Ev pere mesrefa malbatekê ye û piraniya xelkê ser mûçeyên fermanberan dijîn. Ji bilî wilo piştîgoxwesteka xelkê ser avê pirbûye, xwedanên sîtêran jî keysebaziyê dikin û nirxê avê bilind dikin. ام خب قربانا صهري جاتكن حطا ابيش مرتين تدح تليفون ابيش تغلي حطا اشتر بين مالي وتني صهري جا ابي 5 برميل في بي 5 برميل تا 5 حضارات سين اي فقير رجا يقش 5 حضار تني gelek destpêşxeriyên alîkariyê bodana avê ji xelkên Hesekê re dest pê kirin. Lê ev çare demkîne. Ji piştî cejna qurbanê ve tadema amadekirina raporê, Tirkiyeyê ava alok, ser Tiltemir û Hesekê bi temamî xut kiriye. Tevî bangewaziyên navdewletî û zehmetiyên xelkê ji ber nebûna avê lêhîn Tirkiye di birîna avê de berdewam e. Ekrem Salih Kurdistan 24 Hesekê.